دموکراسی بلیسی آگری کوری خبر ای چیای سختی بلندو خوری آزادی ولاد ای دموکراسی بلیسی آگری کوری خبر ای چیای سختی بلندو خوری آزادی ولاد شورسواری سفشکینی لشکری جنگاوران شورسواری سفشکینی لشکری جنگاوران توی کسا Calakiyên teblîxî bi hilkefta 26 Sermawezê berdewam in. Li deve 26 Sermawezê, roja pêşmerge û alaya Kurdistanê, ji aliyê endam û alîgirên tekoşerên Hizba Demokrat ve çalakiyên berfîre hên teblîxî li gund û bajarên rojhelatê Kurdistanê de dest pê kirine. Ku beşek ji wan çalakiyan evîn, li bajarê Bokanê, li gundê Gameşkuliyê de, alaya Kurdistan û yûbîla Hizba Demokrat hatîne bilindkirin û trakt, wên û pesterên taybet bi 26 Sermawezê hatîne bellow kirin. Hervîsa li bajarê Mihabadê, li sereyana Şîlanan, alayeke Kurdistanê bi serê deriyê mizgevta Mihemed Resulullah hate bilindkirin. Li bajarê Sekîzê de jî li gundê Melkerenî, alaya Kurdistanê û yûbîla Hizba Demokrat hatîne bilindkirin. Endam û alîgirên Hizba Demokrat tevî birêvebirina wan çalakiyan, soza xwe digel Hizba Demokrat û hemû şoreşvanên gelê xwe, digel pêşmerge û şehîdên Kurd û Kuristanê dubare kirin, ku heta gihîştin bi armancên bilindên netewî, dest ji xebat û tekoşîna xwe bernedin.